Navê min Semîra Mihemed e, ji taxa Hilêliyê ne. Ji ber yanî di îro de hûn hatine cem we em xêratina we dikin. Di pêşî de em hemû şehîdê Tevgera Azadiyê em bi bîr tînin, em wan silav dikin. Em bejna xwe li ber wan ditewînin. Hevalê me îro çemberê şer de tenq û top û teyarî li ser wan a, em wan silav dikin ji dil û can. Em tên çavê wan, em tên destê wan, em sîleha wan maçî dikin ku parastina vî gelî dikin ji va êrîşê hovane. Û bêhtirî xwe îro em dibînin jin hedef tên girtin bi rastî. Yanî di êrîşê dijmin de tim û dayîm jin û ciwan û zarok tên hedef girtin. Dixwazin yanî ev cîlaya tune bibe, ber tunebûnê diherê. Bi zanebûn tên kirin. Wek yanî em dibînin hersî hevalê me yî jin ê li aliyê Kobanê ku şehîd ketin. Em sersaxiyê ji malbatê wa dixwazin. Yanî bi rojane jin tên qetilkirin bi rastî. Yanî hedef armancê wana dijmin îro jin in. Jin kirine hedefê xwe. Yanî ti carî jî bi vê hovîtiya xwe dijmin nikarê bi ser kevê û bi ser jî nakevê. Gerek yanî îro wek jinê Kurd û hemû jinê Rojhilata Navîn xwedî li xwe derkevin, nasnama xwe derkevin. Îro ev dijminê bi hovîtî tê li ser jinê, nabê ev jin Kurd e yan Ereb e yar Siryan e, jina hemûçka hedef digirê. Gerek bêhtirî xwe jin yanî ew jî rêxistina xwe xurt bike. Li hember vî dijminê hov bêtir çalakiyê xwe xurt bike, bêtir xwedî li xwe derkeve, nasnama xwe derkeve, li hevalê xwe yê şehîd derkeve. Yanî hevalê me yê gihan asta şehadetê ew yanî karê xwe pêk anîn heya şehîd ketin. Di vir de tekmîla wê na gerek hevalê me yê îro gerek xwedî li wa derkevin, çalakiyê xwe hîn xurttir bikin û em van jinê cîhanê jî dikin. Ku îro hevalê me yî jin, hevalê me yî YPJ DAIŞ têk birin di Bagozê de. Yanî heger DAIŞ têk neçûaya yanî wê bûbana bela dinya alemê gişî cîhanê gişî. Îro jî em dibînin bi rastî dewletê navnetewî, dewletê cîhanê hîn jî li ser va qatilama tu dinarê bêdeng in. Yanî ew dewletê ku ban xwe dikin bi mafê mirova, wekhevî, demokratî, îro çavê xwe ji va êrîşê li ser jinê digirin bi rastî. Yanî xwe ker dikin, xwe kwîr dikin, xwe lal dikin. Yanî tu karê bêjî ev ne dewlet in, ne hiqûq li însan cem wa heye û ne mafê însanetiyê li cem wa heye. Bêtirê xwe yanî tu karê bêjî nema tu sîqeta me jî bi wa tê. Îro tu dinerê ev qeyse êrîşê ku tên kirin bi tanq û top û teyara li ser gelê sivîl û îro cîhan bêdeng e. Yanî tu zarokî bi çûçik bipirsê wê bêjin ew jî şirîkê vê qatil'amê ne. Ji bo berjewendiyê xwe me dikin bi qurbana xwe. Ji bo sîlehê xwe bifiroşin, ji bo teyarê xwe bifiroşin, ji bo yanî ticaretê li ser xwîna me dikin bi rastî. Î ji bo wilo jî madem kî îro em hedef tên girtin, gerek em jî xwedî li xwe derkevin û em vê şerî em qebûl nekin. Yanî îro em bibînin li Bakur bi hezara îro jin tev li zarokê xwe yê biçûçik di zindana di berxwedanê dikin. Parlamenterê me tên girtin, siyasetmedarê me tên girtin. Yanî tu sîleh bi war tune yî, tu şer nekirine. Dibêjin em dawa aştiyê dikin, dawa wekheviyê dikin, dawa nasnama xwe dikin, em jî yanî bi zimanê xwe biaxivin. Ê dijmin qebûl nake. Yanî tu dinarê dijmin ne bes êrîşî li ser me dike, êrîşî heya bi hestiyê me dike, goristanê me dike. Yanî her kes miletê Kurd ji xwe kiriye hedef. Î ji bo wilo jî gerek yanî bi yek qêrîniyê gerek rûniştin tune bê 24 saeta jin jî li ber xwe bidin bi rastî. Î îro em van partiyê Kurd jî dikin. Yanî îro dikarî bêjî em di merhela hebûn û tunebûnê de nin. Gerek e hemî jî nakokiyê xwe deynin alîkî, berjewendiyê xwe deynin alîkî îro xwedî li va jina derkevin, li va dayika derkevin. Li va şehîda derkevin. Yanî bes bi rastî. Yanî heger îro yekîtiya xwe çênekin, yekrêziya xwe çênekin, nebin yek li hember vî dijminî, tu dinarê perçe bi perçe bi rastî em tê dirin. Em bi alî tinebûnê dirin û dijmin bêtirî xwe miseytir li ser me. Hema hevgirtinik hebe, yekrêzîk hebe, dijmin jî nikarê va êrîşê xwe dewam bike. Î bêtirî xwe em ban dikin, ew partiyê Kurd bo îro destekê didin dijmin, em wa jî şermezar dikin bi rastî. Gerek destê xwe bidin gelê xwe. Yanî xwişk û birayê wana, dayikê wana bi rojane dijmin wa dibê, destdirêjiyê li ser namûsa gelê Kurd dike, li ser jina dike, li ser zaroka dike, wana direvînin, wa îskence dikin. Yanî bi rastî ti zehmetî ji wilo pê vitinenin. Hema îro ew tevî yekîtiyê nebin, yekrêziya xwe çênekin, sibe wê ev gel hesab ji wa bixwaze. Wê dîrok hesab ji wa bixwaze. Ê ji bo wilo jî bêtirî xwe em dixwazin yekîtiya jina bêtir xurt bibe, yekrêziya partiyê me bêtir xurt bibin û li hember vî dijminê ho bisekinin. Ji ber dijmin nabêje ev zarok e, ev kal e, ev yextiyar e, ev jin e. Êrîş dike. Hedefê dijmin jî qirkirina vî gelî ye. Ê madem ke qirkirin e va gerek em jî bêtirî xwe min ber xwe bidin. Di berê ji berê de dewlet dijmin qirkirina me dike hema xwediyê me tune bûn derxin. Bi hezara komê gorî ku di bin erdê de însanê me veşartine, qatil'am kirine, kuştine yanî wek tu bêjî xwediyê me tune bûn derxin. Hema îro ev gel ne ew gelê wî zemanî ye. Îro gelkî şiyar e, zane ye, bi rêxistinkirî ye, bi fikr û felsefa Serok Apo her însan îro xwedî li xwe derdikeve, dijminê xwe nas dike, nasnama xwe nas dike, xwe nas dike, welatê xwe nas dike. Tu dinare îro bûyerek li kû derê çêdibe, dinya alem giş dibihîzin. Yanî tişkî veşartî tune, ragihandinê me xurt bûnin, hevalê me yê rojnamevan li her ciyî henin. Yanî dikarî bêjî xwedî li vî gelî derketine, êşa vî gelî derdixin. Ê ji bo wilo jî yanî dijmin çi bike derdikeve yanî tişkî veşirtî nemayî. Ew rûçikê wînî ku berê bi veşartî dikir ana eşkere dike bi rastî. Ê ji bo wilo jî eva dîsa yanî em spasiya we jî dikin hûn hatin vê derê îro û dîsa em ban hevalê xwe yî jin dikin bêtir rexistina xwe xurt bikin û em ban jinê cîhanê gişî jî dikin ku xwedî li jinê Rojava li Bakur derkevin, bêtir me destek bikin, yanî ji ber jin jin e. Tade li kwî derê li jinkê tê gerek merov xwe bihisê tade li merov hatiye. Bêtirî xwe em bar dikin mafê mirova, dewletê ji derve, dewletê navnetewî ku vê êrîşa dijmin, tenq û topê teyarê dijmin bidê sekinandin. Em nabê bela bên rajin sîleh me biparêzin bes bela teyarê wî bisekinînin li ser vî gelê sivîl. Teyare tenê bisekinînin bes e. Em vê tenê dixwazin û ew em tişkî dî naxwazin. Elhemdullah xort û xîzê me pir in. Karin vî welatî, vî gelî biparêzin. Yanî îro dijmin ban dike dibê terorîst in. Terorîstê çi ne nevan? Zarok zarokê vî gelî nin. Parastina axa xwe dikin, parastina gelê xwe dikin, parastina zarokê xwe dikin, dayik û bavê xwe dikin. Yanî tu hêj tu devera nehatî tu terorîst. Îro ew terorîstê ku li ser me dimeşîne, ew dijminê ku bi ser me dimeşîne, ew însanê ku bi rojane jinê me direvînin, wa qatil'am dikin, wa îskence dikin, wa dikujin, ew terorîst in. Em tu êrîşî kesî me nekirî wek gelê Kurd. Yek fîşek barî dijmin de neçûyî. Tim û dayîm em dibêjin aşîtî, demokratî, wekhevî. Em jî wek dinya alemê bi nasnama xwe bijîn, bi zimanê xwe. Tişkî dî me nexwestî. Me tu perçebûna ti xakê nexwestî. Î ji bo wilo jî heval yanî bêtirî xwe em ban dikin Parlamentoyê Ewropa dinyayê gişî ku xwedî li wa parlamentê me jî derkevin. Yanî em vê dixwazin ji dinya alemê û saeta we xweş û me spas dikin.